Di navbera Erebistana Siûdî, Pakistan û Tirkiyê de di heftê Tebaxê de Peymana Parastina Hevbeş a Mekkayê hatiye îmzekirin. Li ser vê tenê daxuyaniyeke hevbeş hatiye dayîn û wekî naverok hate gotin ku wê êrîşa li dijî dewletekê wekî li ser her sê dewletan bê hesibandin. Nîqaşên li ser vê peymanê didomin. Gelek pirs hene wekî gelo li dijî kê ye ev peymana han û çima di vê demê de? Her wekî tê gotin bi rastî jî êrîş li dijî welatekî bê kirin her du welatên din wê çawa beşdar bibin an jî parastinê bikin. Wekî nimûne niha li dijî Erebistana Siûdî sê bereyên şer ên çalak hene. Di vir de wekî Pakistan û Tirkiyê bi roleke çawa dê rabin. Me di dosya xwe de behsa hûrgiliyên peymanê û rewşa şer a welatên hevpeyman kiriye. Di navbera sê welatan de Peymana Parastina Hevbeş a Mekkeyê hat îmzekirin. Ji van Tirkî endamê NATO ye û Pakistan yekane welatê Îslamê yê xwedî çeka nukleerî ye. Li gorî vê êrîşa li ser yekî wekî li ser her sêyan tê hesibandin. Aliyan bi şênberî çi berpirsiyariyên eskerî li xwe girtine nehatiye diyarkirin. Ka em binêrin dema ku ev peyman hat îmzekirin kîjan welat li dijî kê di nava şer de ye. Du dijminên Pakistanê hene û li dijî yekî di nava şer de ye. Şerê di navbera Pakistan û Efxanistanê di dawiya 2025 an de dijwar bû. Wezîrê Parastinê yê Pakistanê di 27 Sibata 2026 an de îlan kir ew li dijî Pakistanê di nava şerekî vekirî de ne. Di navbera Pakistan û Hindistanê de di salên 1947 48, 1965, 1971, 1999 û herî dawî 2025 an şerê cidî çêbûn. Di navbera her du welatan de peymaneke aştiyê nehatiye îmzekirin. Li dijî Erebîstana Siûdî jî sê bereyên çalak ên şer hene. Di navbera 2015 2022 duyan de şerekî Siûdî-Hûsiyan çêbû. Niha şerekî çalak ê Siûdî-Hûsiyan heye. Beramber dorpêçên hewayî û deryayî danîne ser hevdu. Hûsî bi balafirên bê mirov û fûzeyan lê dide. Siûdî jî hewl dide li dijî Hûsiyan operasyonên bejahî û deryayî rêxistin bike. Di navbera Erebîstana Siûdî û komên li Iraqê jî şer heye. Ji Iraqê fûze û dron li Siûdiyê dikevin. Siûdî û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di 26 Tîrmeha 2026 an de li dijî komên li Iraqê êrîşeke hevbeş a hewayî li dar xistin. Komên li Iraqê soza tolhildanê dan, êrîş û gefxwarin beramber didomin. Ji 28 Sibata 2026 an ve Îran li beramberî êrîşên Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Îsraîlê bi fûze û dronan Erebîstana Siûdî bombe dike. Di çarçoweya van şerên çalak de gelo peyman wê kîjanê wekî êrîş bigire dest û hevpeyman tevlî şer bibe, heta niha têkîldarî vê liv û tevgerek ji aliyan çênebûye. Tê pirsîn gelo ev tifaq li dijî kê ye? Di nava şerê çalak de wê hin alî vê peymanê yekser li dijî xwe û berjewendiyên xwe yên li herêmê bibînin. Ev peyman ji gelek aliyan ve wekî dewama peymana Pakistan-Siûdiyê jî tê nirxandin. Baş e, wê çaxê di sala dawî de alîkariyeke çawa ya parastinê dabûn hevdu? Di nava vê salê de Ji Îranê, ji Iraqê û ji Yemenê li dijî Erebîstana Siûdî êrîş pêk hatin. Li gorî Reutersê di destpêka Nîsanê de Pakistanê ji bo xurtkirina pergala parastinê ya Erebîstana Siûdî 8000 leşker, 16 balafirên şer, du fîloyên dronan û pergala parastina hewayî ya HQ-9 şandiye welêt. Lê li hemberî van welatan zehmet e ku were gotin Pakistan ketiye nava şer an jî êrîş kiriye. Di ser de jî Pakistan di şerê Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de navbeynkar e. Ev tifaq di nava şerê herêmê de wê çiqasî bi bandor be û çiqasî bi sazî bibe nayê zanîn. Lê dengvedana wê dê heta demekê bi rengên cûr bi cûr bidome.